Di êk ji xalên karnameya kabînaneheya Hikûmeta Herêma Kurdistanê de hatiye, li ser şêweyekê dadperwerane û hevseng dê kar ji bo avedankirina bajêr û qeza û nahên cuda cuda kein. Lê ev e jî mîna durîşmên diyên hikûmetê, ev tenê li ser kaxezê hatiye nivîsîn û di jîwarî de welatekî wêran û bêxwedan e. Qeza Sêmêlê ku devereka pîşesazî ye û li ser rêkeka stratejîya nîvdewletî ye, akinciyên wê gazindeya ji nebûna xizmetguzariya dikin û dibêjin, Devera me bi êkcarî ji layê hikûmetê ve hatiye piştguhavêtin. Bawer bike ez gelek hat niyasim ji gencê me yê Sêmêlê yê berev Ewropa ve çin yê berev ji derve çin. Îden eve çi ye? Menayê eve derencamê zulmekî ye. Eve derencamê xeletiyekî û sitemekî ye ku beramber xelkê Sêmêlê û hemî hemayê Kurdistanê ameten. Em xelkek zulmlêkirî ne. Mixabin berpirsên me çi bo me nakin. Mixab taybet Sêmêlê. Yanî ez gelek mihela pê dihesim av nîne, avê tu wekî min her sê roja carekê tît, kareb hem hosa. Yanî hemî tişt, hemî tişt. Wekî bêjim nav û deng e. Nisbet şehîda ve. Bes Sêmêlê ya bêxwedan e bi hemî nehya ve. Her mezinekê di Sêmêlê de hema bo bercewendiyê xwe şolê tu hemî dimeşin. Seyda gele cihê teng Sêmêlê hema cade nemayne. Bo mîsalê gat tu biçe Sêcê. Hema Sêcê nemaya ji kar ketî. Yanî bes trektir şit hatin û çûnê bikin. Çalakvanek jî dibêjît, Ava vexwarinê ji projê xirabdemî li Sêmêlê bo bajarê Dihukê diçêt, lê Sêmêl bi xwe ya bê av e. Dîsan dibêjît gelek ji gencên Sêmêlê xwedan bawernamên bilind in, lê di mal de tirîniştîne û bi sedan kirêkarên biyanî li bîrên naftê û kompaniyên bazirganî li sinorê qeza Sêmêlê kar dikin. Û her bû zanîn jik eve xola çû digel vê xolê nêzîkî 11 parlamentar qeza Sêmêlê derketîn. Ewil destpêkê dê gaznedî ji wan parlamentara kim ê di hikûmeta herêmê de bin û ê di hikûmeta Iraqê de bin ku ev 11 parlamentarê di qeza Sêmêlê derketîn hîç rengekê û hîç karek ji bo xelkê qeza Sêmêlê nekiriye. Tenê bo berjewendiya xwe ya take kesî û çi bitin bo malbata xwe kiribin ne zêdetir. Ava parêzgeha Duhokê ya senterê parêzgeha Duhokê ji xerabdîmî bi wan e çit. Lê bi mixabinî ve qeza Sêmêlê xwe bi xwe bê av e û çade lê nînin. Yanî eke tu bere xwe bidiyê sîkek bê serobera di Sêmêlê de hey. Xizmetgozarî temameten hikûmetê ya piştguh avêtî. Mîna deverêndiyên Herêma Kurdistanê a kincên qeza Sêmêlê jî gazindeya ji nebûna xizmetguzariya dikin û dibêjin jî ku bi tenê li demê hilbijartina hevwelatî berpirsî dibînît û piştî dengdanê Sêmêl bêxwedan dimînît. Amed Bîfkanî, Kenalê Asmaniyê Peyam, Qeza Sêmêlê.